Evruke em de kardeş Türkler bikin meyvanê xwe. Ew komeke 25 saliye, rabirduye we ya du ve dirêj a muzîkê heye. Ew komeke ku bi pir zimanî stranan dibêjin. Koma kardeş Türkler di çarçoveya biratiya gelan de stranan dibêjin. Ew muzîkên Anatolya, Trakya û Mezopotamyayê bi zimanên wanên orjînal distirên an ku dibêjin. Ew bi zimanên Kurdî, Tirkî, Erebî, Ermenkî û gelek zimanên dî stranan dibêjin. Ew bûne pireke gelekî girîng di navbera gelan de. Îca em ê îro kardeş Türkler re bin û wan bi we bidin naskirin. Kengi haya kengi delale İzmir bi mezinahiya xwe bajarekî sêyemê Tirkiye ew bajarekî kozmopolit e li vir nêzî milyonek Kurd jî hene. Îca koma me ya muzîkê jî li wê derê ne em ê serpêhatiyên li wê derê bi were parve bikin. Îca ew çawa amadekariya xwe dikin, çawa provayan dikin û gelek tiştên balkêş ka berî konserê çi tên kirin bi kîtekît em ê hemûyan bi were parve bikin. û niha em û koma kardeş Türkler dê derkevin derve û dê behsa serpêhatiya kardeş Türkler bikin an ku dê hevpeyvînekê li ser rabirduya wan bikin. Em bir haftel gel kardeş Türklerin û konsertan heyel İzmir'e em bi hev re sohbetek baş bikin û ez dest bi pisyarê xwe bikim. Ya ekem Kerem Ali. Xalê xwe pisyar bikim. Şaway baş ya. Spas bu te jî hûn jî başin Ya kardeş spas Türkler. ya. Ya me albüm men nuda me stran bitava got. Erê Çend mehb ez bawerim 6 mehbû. stran qediya Qediya mevanî Ha cwara ewla mehbdin dibin ne? em Ya me biborin. malvatekî ne kardeş Malva malva da gidiyor. Baş ez pisyara xwe bêjim. Wê çaxê Keremke. kardeş Türkler yani stranên hemmak wekî bi Kurdî. Stranên hevrati mesela Hevratî. me stranên birati pêra dibêjin lê stranên birati ya gotinekê nêrîn zanî. Nêre yani. Em bu em dibêjin stranên hevrati. Hevrat. Behevre yani behevre. Debelabe to debelabe debelabe to bar kasne tu kasneçi debelabe to bar debelabe to debelabe debelabe to bar kasne tu kasneçi debelabe to bar. Evet, çawan hata vakirin yani kardeş Türkler o kengi hata vakirin, bi çand kes hata vakirin. Valla xalo nêzik 25 salê ber vê li zanîngeha Boğaziçi'ye hatin cem hev. Ne beşa müzik. Mesela li ser evkê aborî xwand, ew mamosteyê li ser mamostetiyê xwand. Ev müzikjen, ev müzikjen, ev müzikjen. Em lûr hatin cem hev. Lûr kulübe folklor hebû. Me xwastibû em stran bi hevra bêjin û yani ew
çabêjim yani profesyonelîtî tiştek wisa heşeme de tune bû. Sporî ne Evet. var karı da Hezar Nesud'un not, despêk Hezar Nesud nodan mev em hatin cem me stran yekçer me digotin. Paşê ew me got em çima ew nakin em o projeyek ev proje ev pirçandiya Tirkiye pêşkêş bikin em ji ber ku mesela ev fehmiya jevkê ji Balkanan ev Makedon ez Kurdim ev Roman ev Türk hinek ji Balkanı me got yani zamanên gelek zamanla vî welatî hen zaman hem divem zamanan biz çandek zengin hem çandek zengin yani divem bir peşkeş bir gizanı ne tane Türkiye tiya haftanla Türkiye Kardeş Türkler de gelek stranan dibêjin. Ew pirdengîn e. Ew gelek stranên gelerî bi gelek zimanên curbecur distirin. Her wiha kesên komêpêktînên jî ji gelên curbecur pêktin. Anku hinek ji wan Kurd, Tirk, Ereb û her wekî din jî hene. Em ê niha bi endamekê komêre biaxivin ku navê wê Feryal Une ye. Ew bi gelek zimanan stranan dibêjin. Rabirdûyeke wê ya muzîkê a dûr û dirêj heye. Vê derê da we stranên xwe hilgirtin hilbijartin nav gelek milletan da wekî me gotî pir zimanî da û ev strana we yek bi yek we te digot vedat got fehmiye digot sevdayê diko erê ya we çawa diyar dike Biraz o doğu Helbet ew bajarê em lê çêbûn hinekî kar li vê kir. Lê vê têrê nedikir. Wek mînak min di jiyana xwe de stranên ermênkî nebihîstibûn. Lê min stranên ermênkî gotin. Ez çûbûm konservatwarê û min dersa opera jî standibû hinekî û ji ber ku rengê dengê min jî lê hatibû min stranên ermênkî gotin. Lê Vedat bi xwe Kurdî zane. Ji dêvla min çêtir e ku Vedat bi xwe stranên Kurdî bibêje û Selda jî her wiha û burcuyan ki jî. bibure car car tu jî Kurdî dibêjî ne we Ez jî dibêjim lê wek wekal li paş em êdî hêdî fêr bûm me gelek car got lê li pêş stran gotin bi tena serî xwe hinekî xwebawerî pêwîst e ji bo ku ez bi vî zimanî qet naaxivîme. Lê carna jî di nav me de erê Kurd hene Ermen hene lê Ereb tune ye. Lê Selda bi xwe stranên Erebî dibêje bi salan e stranên Erebî guhdar kiriye ji ber ku. Li Tirkiye gelek ziman tên axaftin û dema em stran dibêjin taqlîda wan zimanan dikin û ev yek gelekî giring e ji bo mirova jî ev tişt pir bakêş tê rastî jî merak dikin em çawa taqlîda wan zimanan dikin lê em ne tenê taqlîdê dikin em çîroka wê stranê fêr dibin û em rih didine wê stranê em zanin ku hûn jî wek koma lawje vê yekê dikin çîroka stranê gelekî giring e kengî hatiye çêkirin ev jî pir giring e divê em rastiya wê stranê wenda nekin û bi şêwazeke nû em bêjin tu bi kîjan zimanî dibêjî bêje divê gelekî baş li ser wê zimanê bixebitî em nikarin bêjin ku em hinekî bixebitin û bes e divê bi rastî jî kesekê ku wî zimanê diaxive bi te qayîl bibe qenebe tenê ji bo rêzgirtina wî zimanî divê tu vê yekê bikî û em bi xwe jî wisa dikin. yani spas bu hava ji ber ku we Tirkiye da Anadolu'ya da dibêjin ya we pêk vebûn peyama pêk vebûnê we pir baş da
و او زمانên ku cîranên hev ji ber ku Ermenî bê Tirk bê Ereb bê Suryan bê niza Çerkez bê kê bê ev hemî cîranên hev bûn û bi hev re stran distrên bi hev re çîrokê xwe gotîne bi hev re dîroka xwe gotiye behs kiriye ji ber hindê jî we bingeha vê tijî kir û we bilind kir we pîroz dikin dest xweş bû hev spasiya we dikin Spas. spas baş. Biz de Mevla'nın kuluyuz, biz de Mevla'nın kuluyuz. 72 dil bizdedir. Erlik midir eriyor, Irak yoldan haber sorma. Cennette 18 ırmak, coşkun akan sel bizdedir. Eray, hey. Adam vardır cismi semiz, adam vardır cismi semiz. Abdest alır olmaz temiz. Hakkı tar eylemek nemiz, hakkı tar eylemek nemiz. Cümle cümle cümle, bil cümle vebal bizdedir. Kardeş Türkler hêz û xeweta xwe ji gelê navxweyî û nav netewî werdigirît. Kitleyeka wan amazin heye li Tirkiyeyê. Her wiha gelek guhdarvanên wan ên Kurd hene. Ew komeke nav netewî ne. Hebûna xwe li ser vê bingehê avakirine û geşedana xwe jî li ser vê hîmê mezin dikin. Wan di 25 salan de gelek berhem derxistine û stranên wan li ser zimanê gelin. Her wiha bi hemû zeravayên Kurdî jî stranan dibêjin. Kardeş Türkler de hemû konsertê xwe de hunermendekî mêvan beşdar dikin. Îşev jî kesekî ku bi eslê xwe Kurdê zaza ye wê beşdarî wan bibe. Ew jî Mikail Aslan e. Ew yekî bi nav û dengê di nav Kurdan de. Gel heyeke mezin a guhdarvanên wî heye. Dê em biçin bi wî re jî hindek biaxivîn. اسران تو به همت دورشی زد شخصنه شای هراسانی رو دستور بده مکم و از را پرشاری در دست مای شیرینی باره بل خوکری دستور بده مکن و از را پرشاری در دست مای شیرینی باره بل خوکری برای Mikail براستی جی کاری او دکه پر کاری مزن اش برکو موزیکا هنرا زازاکی دا اموی پیشنگه دبینین جبر هندجی ایرو ما فرصت دید کو کنسرا کاردش ترکیلر دا اوجی شب میوانه او در که وی او استران خو کلام خو بیجی
از هستن وی دخوازم بپرسم و لگل کاردش ترکیلر و چی کر و چه برهوی کرن و از دخوازم وانا پرساته بکم سرچاوا. از سفته وازم پروگرام تو تلویزیون کردستان 24 سلام کردی. از وازم گسترون ما سلام کردی. ما خیلی وقت کاردش ترکیه کنسرت دانیم. هم باجران اروپا ده، هم که کردستان ده، هم که باجران ترکیه ده ما خیلی کنسرت داریم. Yani kardeş Türkler tabii ki havalı kardeş Türkler de görünü pür onca serunumu derim. Yani ma emsali jibinimi. Vakti verinek ma jibin askerdini. Ama ni serunu pürünü de ma amem türlü o muhabbet kert. Fikrima kültür ser, huner serunu. Ma bado dike ma benim adı zaf نزی نستا، کلمانج دبیر نزیک، نزی نستا. از زاف کلامی نورا، موسیقی نورا هست کن. زوکم مامام تلو کنسرت دای. از رو که کاردش Türkler vecin sahne az murda muhammiye ki biyakiniyor. Az çeyrav yani çeyrav. از این نیست کنم. صافی یا راستی جی بیشتر بونا تا ایشه بجیم یعنی کلجانی هم لبندن هم به تماشا بکن گودار بکن سپاسیات دکم سپاس عزیز سپاس Dormede becerexi Wallas maronik More haqi peronik Miraz bo miraz Az belabo Wallas marone More khuday perane Biraz bu miras bu Az belabo Wazo hayran wazo Roetin obuda وزوم کایله آقای رضایی تویا حیران تویا راه من آبودم تویا مکایله آقای رضایی یعنی دناوا کومدا وکی عربی، کردی، ترکی و سریانکی و گله زمان دیجی وسترانگوتن و تاس زمان خو گود تو کاری پیچه بحثا زمان خود ناف کاردش ترکیلر دا چون جه خواهد بحثایی بکنم که خوش ببین Zaten biz hep Jixwe di kardeş Türkülerde em dixwazin vê yekê pêk bînin. Em dibêjin wekû kardeş Türküler ev têkelî pêkaniye. Xwezî me bikariya di welatê xwe de jî ev yek pêkbaniya. Bi rastî jî ew zengîniya cûr be cûr ya ku heye em li ser dikê bi awayekî azad didin jîn û pêxweşin. Bi rastî jî heqê ku ev yek li her derê welatê me hebe, ev welat vê yekê heq dike. Di vê sala 2018 de dibin 25 salê me, wekî te jî got em stranên zimanên cuda û baweriyên cuda dibêjin. Em wan hemû dabûnerî tên cuda tînin bahev. Ji ber ku ev cudahî ne sebebe ku em bibin dijminê hev. Bereva jî ev yek mirov rengîntir û zengîntir dike. Ango em ji vê yekê bawer dikin, em her biratiyê û aşitiyê dixwazin. biz barışı savunuyoruz.
kardeş Türkler tüm buya alavek ku hemû gelan nezîkî hev bike. Bi müzikên pir zimanî kiriye ku hemû gel bên ba hev. Wê harmoniyeke wisa pêkaniyê ku serinca gelek mirovan ketiye serê. Wan di xebata xwe ya 25 salî de serkeftinên gelek mezin pêkanîne. Gelek stranên gelerî bi şêwazek gelek balkêş xwendine û ew stran kirine ser zimanê mirovan de. Di aştiya civakî de tesîreke wana mezin heye. Wan wisa kiriye ku hemû gel nêzî hev bibe. Êmin jî dê îsal bibe sala heştan ku ez divê komê de me. Ez di konservatwarê de perwerde dibînim. Ez li kemanê dixim, her wiha di beşa kompozisyonê de ez perwerdeya bestevanî, şeftiya orkestrayê dibînim. Ew jî berdewam dike. Ev 8 salin divê komê de ez kulturên cuda dibînim. Ango cara pêşî min gelek tiştên nû di kardeş türküler de dîtin. Îca bi awayekê bextewar em bi hev re berdewam dikin. Ez dikarim vê jî lê zêde bikim, em bi hev re gelekî şane û berdewam dikin. Devam ediyorum yani. Zahirim sensin, efendim sen oldun, ahirim sensin. Gel kardeş Türkler tu derkevî ser sehne ser dîkê û tu klarnetê lê dixî û gelek amûrên din jiyê ku bêjim zarokên klarnetê an jî saksofonê tu heyecanek kelejanek çawan gel wan hilgirî. Kêm zêde ev saleke ku ez beşdarî kardeş Türkler bûme. Cara yekem kelecaneke cuda bû. Lê hê jî her der dikevim ser dikê ez bi kelecan dikevim. Muzîkên cuda, kulturên cuda em bikartînin. Tiştekî cêwaza, bi rastî jî serincerakêş e. Pir xweş e. Hımdano, takutano, hımparano, hımşiyano, kasinakın, beimano, kasıbıkın, jürjano. Me ev û rêwîtiyeka xweş û têr û tijî ya muzîkê gel kardeş Türklerê kir. Ku ji hemû rengên muzîkal ser axa Anatolyayê di nava repertuara xwe de hewandine. Em hêvîdarin hûn bînerên mêyên ezîz jî ji vê rêwîtiyê şaw û kêfxweş bibin.
حتی خلکه که دی یا برنامه یا دوم تکه چاوره مبن بخاطر و